Ev qerebelixa ku li vê hola mezin ya Şaredariya Stenbolê tenê kursiyekî vala jî lê nehiştiye, ji bo rêzgirtina Celadet Elî Bedirxan kom bûye. Dîplomat, nivîskar, helbestvan, şoreşger, cotkar, bav, zimanzan, romannûs û pêşengê pêşengan Celadet Elî Bedirxan di salvegera rojbûna wî de bi bernameyeke têra xwe nimûne hate bibîranîn. Civaka Kurdan jî çi ji destê wî hatiye tu caran texsîr nekiriye mîrê me. Gelek kelecan im ku şevek wisa beşdar bûyîm û tiştek wisa û aliyê siyasî partîkê ve jî vekirî ev tiştek gelek girîng e. Kevirê ku wî daniye lê hatiye zêdekirin bira wê xemê qet nexwe. Lê tiştê ku em dixwazin û me dixwest em bigihîjin hê pir tişt mane. Lazim e ew tişt bêne biçine serî û bila dilê wî rehet be. Neviyê wî, duajoyê wî li dû ne, di vê rê de dimeşin. Bernameya rêzgirtina Celadet bi bilûra Qenetê Mîro dest pê kir ku ew ji Rûsyê hatibû. Piştre jî şanoger Omer Şahîn bi lîstika xwe ya ku jiyana Mîr Celadet vedibêje li ser dikê bû. Stêra êvarê geş bû. Kolozên çiyayên gewr û hewraniyên wan ên sor û zêrîn bûne çû. Dû re jî nivîskar û helbestvan Selîm Temo bi gotara xwe ya bi navê. Çend Celadet hene? Li ser dikê bû. Ez kîjan Celadet im? Tu kîjan Celadet î? Ew kîjan Celadet e? Em kîjan Celadet in? Hûn kîjan Celadet in? Ew kîjan Celadet e? Piştî Temo vê carê nivîskar Firat Ceverî gotara xwe pêşkêş kir ku behsa rojên xwe yên li mala Mîr û çapkirina ji nû ve ya kovara Hawarê kir. Ev 40 sal in ez li bendî şeveke vî awayî bûm. Ji ber ku Mîr Celadet Alî Bedirxan di gelek şaxan de, di gelek waran de xebitiye. Lê bêguman xebata wî herî berbiçav kovara Hawarê ye. Ji ber ku bi kovara Hawarê hem ji alfabeya erebî dervasî alfabeya latînî bû, hem bi wê yekê bingehê edebiyata kurdî ya nûjen avêt, hem edebiyata do, edebiyata klasîk ku bi alfabeya erebî hatibû nivîsandin û bi avakirina Komara Tirkiyeyê re hatibû qedexekirin, Ew gihand îro, yanî doh gihand îro û em bi îro hesandin. Êvar baş. Keça Celadet Elî Bedirxan ango Sînem Xan û nêviyê wî Azad jî bi vîdeo konferansekê beşdarî li bernameyê kirin. Ew bavekî gelek giring bû, gelek guhê xwe da me û gelek hez kir ku em bixwînin. Helbestvan Berken Bereh bi heman rengî helbesta Celadet ya bi navê Bilûra Min xwend. Bilûra min dengê xwe berde dinya mîna zarokekî berşîr ket dergûşa xwe. Li hêla din Roza Metîna û Bawer Rûken jî li ser dikê helbest xwendin. Avana tîrê tîrê riya me bûn. Tenê Celalet na, yanî Kamiran Bedirxan ve, Ebdurezaq Bedirxan ve em gişt yanî malbada Bedirxaniyan pêda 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 welatparêz bûn bo dewleta Kurda pêda pêda xewitîn. Bernameya ku Rêveberiya dem Partî ya Stenbolê hejmarek parlamenter, rêjeyeke zêde hunermend, nivîskar, rojnamevan û entelektuelên Kurd û dayikên aştiyê lê amade bûn, heta dirêjahiya şevê bi eleqepêdaneke gelekî zêde berdewam kir. Her wiha di dawiya bernameyê de jî dengbêjên ji parçeyên cuda yên Kurdistanê derketin ser dikê û stran xwendin. Piştî 131 salan Celadet Elî Bedirxan careke din li bajarê xwe vegerî, li dû wî jî bi dehan, bi sedan, bi hezaran belkî bi milyonan şagirtên wî, telebeyên wî yên ku gihîştine jîr û zana ne di ser riya wî de. Dibe ku Celadet Elî Bedirxan ew tovê ku çandibû. gihandiye asteke serkeftin û serbilindiyê. Rewîn Stik, Rûdaw, Stenbol.